داخستنا دەریە سێمالکە پێشابوور ناوبەرە ڕۆژئاوا و باشوورێ کوردستانێدا باندۆر لە کارێ ڕێخستنên ناودەولەتî û xwecehî yên mirovî li Rojavayê Kurdistanê kiriye. Li Rojavayê Kurdistanê bihtir ji 5 rêxistinên navdewletî û di 105 rêxistinên xwecehî duwarê pêşkêşkirina alîkariyên mirovî û cîbcîkirina projeyên aborî û birêvebirina kampan de kar dikin. Macid Dawê rêveberê navenda Asoj bo rawêj û lêkolînên stratejîk ji bernameya çavê sêyem a radyoya Rûdawê re hin data derbarê rêxistinan eşkere kirin û dazanîn ku berdewamiya daxistina deryê sêmalka dêzirareke mezin bigihîne xelkên kojban alîkarî û projeyan sûdmendin. ساڵانە زیاتر لە $9 ملیار دەرباسی ڕۆژئاوا دەبێت دڕیاوی معبەرە پێشخابووردە ئەو هالیکاریە ئینسانی و هالیکاریە یعنی دە هەموو وارێ خۆ دەسیوە ئەن مەسئلەی صحی دەبێت مەسئلەی تندروستی یان زیراعی دەبێت یان مەسئلەی سەروا حیوانی دەبێتوانە هەموو دێ $9 ملیار ساڵانە دەرباز دەبێت دڕیاوان منەزەماتە یان شێوەیەکی ڕاستوخۆ یان دڕیا منەزەماتی لۆکال یان هەنێک منەزەماتن هەن هالیکاری دەرباز دەکەن دڕیا ئەمم متحیدە معبەر ئەهانیرە 6,000 کارمەند 6,000 کارمەند ڕۆژئاوا دڵگەل منەزەماتی دووەلی کار دەکەن. شیار یوسف rêveberê bernameyan di rêxistina Dîmos de ku li Rojavayê Kurdistanê kar dike ji heman bernameya radyoya Rûdawê re got rêxistin û sazî bang li her du aliyên Rojava û Başûrê Kurdistanê dikin ku derî careke din bêvekirin. Nameyek hat şandin ji yani nameyek vekirî ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo vekirina vî derî hatim zekirin ji zêtirî 105 rêxistinê. Rêxistinê civaka sivîl yani di tirsikê de ne eger girtina vî sînorî dirêj bike wê tişkî gelkî xerab ser herêmê derbas be û her yani ji hemal ya de ji aliyê gotêkelî hebin danûstendin bin diriya mîdyayê re be dixwazin yani dengê xwe bigînin her du tarafa gekaribin vî deriyê hanê bikin. Piştî biryara daxistina deryê sêmalka Pêşabûr bi sedan karmendên rêxistinên navdewletî ji Rojavayê Kurdistanê derketibûn. Di destpêşxeriya 5 partiyên Rojavayê Kurdistanê de hin partiyan daxwaz li peyede û hesede kiribû ku wekî nîşandana nêtpakiyê ew konên ku li ser deryê sêmalka hatibûn vedan bên rakirin. Lê heta niha bersiva wê destpêşxeriyê nehatiye dayîn û ew kon her li ser deriyê sînorî vedayîmane.